ناریمان محمد بێ دەرمان ji dermanxaneyê derket dibêje ji ber buhabûnê ew êdî nema dikare dermanê xwe bikere. حقي درماني كتشكا أري حقي درماني كتشكام كورين 15000 كورين مزعين تعبانة كورين. Derman ji Şamê û deverên rejîma Sûriyê têne herêmên Kurdên Sûriyê lewra rêveberiya Xweser nikare kontrol bike. Zêdebûna nirxê derman piştî wê yekê hatiye got Banka Navendî ya Sûriyê nirxê dolarê Amerîkî li hember leyreya Sûrî bilind kiriye. Doktor Salah Remmo dermanfiroşe dibêje got piraniya maddeyên xam yên dermanan ji derve tên hawîrdekirin. درمان ئاستنگایی کە گەلکی خورد و مەزن چێکریا ji kesê me re derman bihabûye bihabû navê 6 sedî û vênajî problême gelek mezin çêkiriye lê ev jî girêdayiye bihabûna dolar ve di benga merkezî de dolar berê ji kargeha re 10,000 hesêb kirin îro xistine 4.5 û dermanê me tev ji derve dî. Niştecihên Qamişloyê diyar dikin got divê rewşa aborî ya xerab de karînên wan ne li gorî buhabûna nirxê dermanin. Cabir Çolo mehane 5,000 leyreyên Sûrî dermanan ji bo bavê xwe dikire. Dibêje got piştî vê buhabûnê wê rewşa wî pir aloz bibe. Bavê me dermanên wî hene esasiyatên yani sikerî, daxit, êdil. Berê mesela sara wê na me 5.5 dibir ev 80 dibir ana wî dibir. Yani tedris Heyderiye dibe 100 sedî hatî ser. Yani Sûriye hikûmeta rejîmê hatî ser. Li gorî lîsteya nû ya nirxê dermanan rêjeya bilindbûnê ji 35 dest pê dike û dighêje 100 sedî ji bo hin cûreyên din. Ji destpêka krîza Sûriyê ve nirxê dermanan 28 caran bilind bûye. Li gorî çavdêran ev yek barê nexweşan û malbatê wan giran dike bi taybet xwediyên nexweşiyên mayînde. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.